Partiya Demokratîka Gelan HDP di çarçoveya qonaxa duyem ya hevdîtinên demokrasiyê de çalakiyên xwe li bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê didomîne. Lêbelê gelek çalakiyên HDP ji aliyê hêzên ewlehiyê ve tên astengkirin. Herî de wî li ber deriyê girtîgeha Ulucanlara Ankara paytexta Tirkiye, polîsa müdaxeleyê şandaya HDP kir ku dê daxuyaniya çepemeniyê bidana û rêne da hemû rojnameger çalakiyê bişopînin. Ji aliyê kidin ve çardehê tirmehê li Dîlok û Diyarbekirê 57 endam murevveberên HDP hatin birçavkirin. Hem sosyal hakları hem halkların haklarını Li Tirkiye desthilat bi van zextên ser opozisyonê armanc dike ku alîgirên xwe konsolîde bike ji bo egera hilbijartineke pêşwext. Van operasyonan bi navê Tirkbûn û Islamê pêkitînin. Bi vê yekê jî desthilat hem dilê hevkarê xwe MHP xweş dike, hem jî dengderên xwe razî dike. Evlehiya tu kesan ya huquqî tune ye. Xala dewleta huquqê ji holê hatiye rakirin û bi baweriya min dê ev zext bidomin. Ji aliyê kidin ve parlamentera HDP, Filiz Kerestecioğlu û berpirsê Komisyona Hukuk û mafê mirovana HDP Ümit de raporta bi navê di heyama pandemiyê de dijminatiyê li dijî Kurdan belav kirin. Gorî raporta HDP di heyama vîrusa koronayê de di navbera 11 Hadarê û 3 Hezîranê de herî kêm 387 kes hatine binçavkirin û 93 ji wan hatine girtin. Anayasayla bizlere tanınmış olan haklarımızı Hêzên ewlehiyê ji bo mafên ku ji aliyê destûra bingehîn û rêkeftinên navnetewî bo me hatine dayîn asteng bikin her tiştî dikin. Li tevê vê hewlewan em ê ji armanca xwe ya demokrasî û dewleta hiqûqê paşve venekişin. Daneyên raporta me jî nîşan dide ku li hemberî Kurdan zextên desthilatê hene. Li her çiqas desthilat polîtîkayeke astengkirinê bide meşandin jî. Dê ev yek bandorên ser hevdîtinê mêyên demokrasiyê neke. Li gorî heman raporta ku ji aliyê HDP ve hatiye belavkirin, di heyama COVID-19 de derbarê parlamenterên HDP de 84 fezleke hatine amadekirin. 84 kes rastî zextên giran û îşkenceyê hatine. Her wiha li gora amarên raportê heftê jin hatine kuştin. Bo 14 şarederiyan qeyyûm hatiye tayinkirin, 15 sivîlan canê xwe ji dest daye û 13 gor jî rastî êrîşan hatine. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.